Êrişa înkarkirina kar û barê malperên herî kêm 14 firokxaneyên Amerîkî kir armanc ku wan bigire. Bîkerên wan kompaniyan ji ber trafîka zêde li ser malperan bi zehmetî wan malperan bi kar anîn. Li pişt vê pispor dibêjin koma hacking a Rûsî Killnet heye ku bi 10,000 şopînerên wê hene li ser kanalên wê yên li ser Telegram, malperek medya ciwakiya ku hem li Rûsya û hem ji li Ukraynayê gelek dihêt bi kar anîn. Hackerên Rûsî gilî dikin ji cezayên rojavayî li dijî Rusyayê ku ji ber êrişa Rusyayê li ser Ukraynayê. Ev hackeran cezayan wekî kiryarekî êrişkarî bi nav dikin. They have claimed that any groups siding with Ukraine Wan iddia kir ku her grûpên alîgirê Ukrayna bin, an jî piştgiriyê bidin Ukrayna ew beşdarî vî şerî li dijî Rûsya dibin û ew sedeme got ew bi van êrişên cyberî pêk tînin. û tê bîra min dîsa di gulana sala 2022 de Killnet bi rastî li dijî 10 welatan bû û got di nav wan de Amerîka, Brîtanya, Almanya, İtalya jî hebû bi fermî şer ragihand. Ev şerê êrişên sîber e. Di vê navberê de şerê fîzîkî jî didome. Di 8 Cotmehê de teqînek çîbû ser pirekî ku Rusya û Krîma ku dibin dagirkeriya Rusyayê bi hevrek rê dide. Rûsan bersiva vê êrişê da pisporên sîber û karvidestekî payê bilind ya Amerîkî dibêjin ku heta niha ti delîl tune ku hikûmeta Rusyayê li pişt vê êrişa sîber bû. Pispor her wiha dibêjin bandora hackeran sinordar bû. They're looking for almost critical Ew li rêxistinên girîng an jî rêxistinên binavsaziya girîng digerin. Lê ew bi rastî binavsaziyê armanc nakin. Ew malperên ku bi wan rêxistinan ve girêdayîne dikin hedef. Ku bi rastî çi têkiliya wan bi operasyonan re niye. Operasyonên balafiran bandor nedîtin. Hacker astên jêhatibûnê yên cihê reng nîşan didin ji kesên ku nû destpêkirine heya pispor û ev serkeftinên xwe eşkere dikin. they are very interested in their Ev attention. baldariya xwe ya di medya de girîng dibînin û dixwazin bo xwe navekî nîşankirî çê bikin. Marqeyek ku li Rusyayê jî heye, lê pispor dibêjin ziyanên êrişên bi vî rengî kêm in. They're really superficial. Ew bi rastî girîng nînin. Bi rastî demkirtin. Lê ti daviyê da rast nîne ku mirov wan paşguh bike. Ev dibêjin ku ev ê berdewam bikin. Ji bo Mike O'Sullivan, Rûken Işık, Dengê Amerîka, Washington.